Cudî silav ji bo te. Ev sê roje hûn vê operasyonê bi hêzên li kampê re dişopînin. Ez dixwazim di nava sê rojan de û taybet îro bi çi awayî birêve çû li gorî ku di nava nûçeya xwe de jî me dît hin çete hatin girtin, çar çete hatin girtin. Agahiyên zêdetir li gel te em ê nas bikin. Belê hebûn dema te û hemû temaşevana xweş be. Ji heyanî heger mirov qala sê rojên operasyonê bike, bi rastî bi awayekî pir xurt ev operasyon berdewam dike. Ji xwe di 18 Nîsana 2025 de bi daxuyaniyeke fermî ji aliyê Hêzên Ewlekariya Hundirîn, Asayîş, Asayîşa Jin, Yekîniyên Parastina Jin, YPJ, her wiha bi desteka Hêzên Sûriyê Demokratîk Qesedê hate destpêkirin û ev sê roj in ev operasyon berdewam dike. Ji xwe di roja yekê de operasyon di fîza muhacîratan ku beşê herî xeter di kampê de ye ku bi taybet jin û zarokên biyanî yên DAIŞ'ê lê dibinin ku hejmara wan 6300 e. Di wî beşî de hate kirin. Di encama lêgerîna ku bi taybet di êvarê di heman rojê de hatiye kirin 28 kes hatin girtin. Lê piştî lêkolînên bi wan re piştî ku ew dan axaftin derket holê ku ji wan taybet 16 kes çete û şaneyên DAIŞ'ê ne. Ji ber wê ew niha li gel hêzên operasyonê girtî ne. Bi vî awayî berdewam kir. Di roja duyemîn de jî ji xwe lêgerînek baş hate kirin. Îro roja sêyemîn rastî gelek tişt hatin dîtin. Ji xwe çar şaneyên DAIŞ'ê dîsa ku di encama operasyoneke taybet ku bi şev hate kirin çar şaneyên DAIŞ'ê yên din hatin girtin. Yanî bi giştî hejmara şaneyên DAIŞ'ê ku li kampa Holê di nava sê rojan de hatine girtin digihêje 20 kesan. Ji xwe me jî xwe gihand wana. Me dikarîbû hevpeyvînekê li gel wana jî bike. Ji xwe niha di nûçeyan de jî derket. Bi rastî ev kes berê li gel DAIŞ'ê hatine perwerdekirin. Di aliyê leşkerî û di aliyê siyasî de hatine perwerdekirin û niha jî di kampa Holê de cih digirin. Ji ber vê yekê bi hedef ev kes hatin girtin, goman jî li ser wan hebû. Niha ew di destên hêzên operasyonê de ne. Li aliyekî din Klanşîkofek hate girtin, dîsa mermiyên wê hatin girtin. Li aliyekî din mirov dikare bêje di malekê de nasnameyeke sexte ku ji kesekî Iraqî re hatiye çêkirin, bi taybet îro li fîza yekemîn ya koçberên Iraqî operasyon hate kirin. Di encama wê de ji xwe ew nasname hate dîtin. Di heman demê de Klanşîkof hat dîtin. Her wiha li aliyekî din rextên leşkerî, her wiha çenteyê leşkerî, çapên ku li kampê qedexene werin bikaranîn ku ew çap nasnameyên sexte derdixin, sê çap hatin dîtin. Bi vî awayî operasyon di roja sêyemîn de bi vî awayî encamên ku jê derketinî ev bûn. Ji xwe ev mirov dikare bêje operasyona pêncan e ku li beş li kampa Holê ya ku 45 kîlometr roja rojhilatê bajarê Hesekê ye, ev ya pêncan e ku tê kirine. Ji xwe Di kampê de şeş beş hene yanî mirov dikare bêje hema çar beş hema hatine paqijkirin û lêgerîn li wê derê hatî kirin lê hîn beşên din berdewam dikin. Hîna ev operasyon berdewam e. Ev operasyon jî bi taybet di bin navê ewlehiyê de ye. Belê. Deng qut bû nûçegihana me Cûdî Elî gelek gelek spas ji bo tevlîbûna te. Bibûrînin bînerên me. Deng li gel wêna qut bû Cûdî. Spas hate naskirin bi awayekî giştî ku te operasyon û rêveçûna wê di nava sê rojan de bi çi rengî bû. Te ji temaşevanan re ragihand saeta xweş be şev baş bo wan.